Gotûbêjekê digel Berêz Nizar Mosa, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûriya ji Viennayê dikeyn. Cenabê Kak Nizarî tu bi xêr hatî. Komênta we çi ye li ser vê pêşhatê, vê bûyera niha li Sûriyeyê rû didetin? Belê dem baş. Bûyereke bi rastî metirsîdar e û bûyereke yanî bi lezbûnekê hate çêkirin ku îdî giha wê astê, îdî em bêne pêşiya xwe wekû bûyereke di du roja û sê roja de bajarekî sereke wekû bajarekî Helebê bikeve di bin kontrola opozisyona Sûrî û hêzên ku pê re arîkarin yanî tiştekî deynê pêşiya me ne tiştekî em bêjin ku normal e û îtiyadî ye. Bê guman ev bûyer gomanî tê de hene û tiştekî em bêne ziman yanî berî duh sala teqrîben wekû raporê jî anî ziman yanî çar sal heta pênc sala hêzên Rûsî û hêzên Îranî û rejîma Sûriyê alîkar bi hevdu re karîbûn di duh sala de heta ev deverê ku di sê roja de va hêzên opozisyonê vegerandin duh sal ji wan re divîbûn heta eva devera careke dî kontrol bikin. Yanî tişta ku deyne ber çavê me tiştekî goman tê de heye, tiştekî belkî plan li ser erdê hene. Yanî di warê siyasî de ku. Yanî li vê derê pisyarek heye, ev pisyara xelkî ye. Dibêjin ku ev çendîn sal e Heleb ketiye destê hikûmeta Sûriyeyê de, îtir hêzên hikûmeta Sûriyeyê li wê derê hene. Çima bergiriyê nakin? Çek di destê wan de niye, hêz di destê wan de niye yan jî tiştekî din vê derê heye. Çima xwe vek dişînin bê şer? Ya doyê ya te anî ziman tiştekî dît vê derê de wê hebe. Ji ber ne inu çek destê wan de nînin û ne ne haziriya xwe nekirine û berê ev dever û ev bajarê sereke di bin kontrola rejîma Sûrî de ye û her wiha jî Rûsya û Îran û Milîsên Hizbullah û ew pê re arîkar in, wa deverê em bêjin Nubul û Zehra û kesê ku Şîî tê de di wê di wê ewê de bergiriyê di ber de dikin. Fe di vê de di baweriya min de ne tiştekî ez dîsa tekeziyê li ser bikim tiştekî normal e yanî tiştekî belkî em baş jî ev di sê roja em temaşe bikin tiştekî bajarekî Mezinbûneke weke em bêjin paytexta aboriya Sûriya du roja û sê roja de bikeve û bi vî şîwayê nê bi rengekî wilo wilo bi lez bi rastî goman li mezin li cem me çêdike û bi rastî jî hevpeymanîn wê hebin. Tevlî di warê siyasî de min dixwest ez bênime ziman, rûniştinê Esîtana berî berî demeke nêzîk hebûn, lê ez ne di wê baweriyê de ma ev jî ji encamê wê rûniştinê ne ji ber ne heta talî nêzîkbûnek di navbera wa hêzê Esîtana de hebû ya dowa belkî bêhtir em karin bênime ziman sedemê wê ew in hinekî yanî her alîk ji aliya dixwaze guhartina ser erdê çêbike piştî yanî zurûf in hinekî sûd jê li we girin. Yanî tişta giring vir de em bêjin zurûfên hebûn sûcê hatine wergirtin ji aliyê hêzên herêmî û navdewletî û arîkar bûn bi vê rûdawa hinê re ku li ser erdê werê çêkirin ji ber wilo bi vî şîwayê hinê û bi vî rengê bi lez halo ev bajarê giring ev bajarê mezin halo kete bin destê em bêjin opozisyona Sûrî de û hêzê hevpeymanî pê re ku bi vî rengê hinê Baş e. Berêz Nizar. Ev şerê hinê li ser erdê rû diçe. Temam ev şer dest pê kiriye. Teref sê roj in êrişên çekdarên opozisyonê dest pê kiriye. Lê pisyar ev e ye ev şere yan ev beryekeftina ku niha li Sûriyeyê dirust bûye lê li kî ve li ku derê dawî pê were? Ev pirseke di baweriya min de di vî wextê niha de belkî bersiveke wilo serê 100% kesê nikaribe vê bersiva hinê bide piştî ku bi vî demê halo nêzîk ev rûdawa hate dan lê tişta ku li ber çava tê xuyakirin îro bajarê Helebê teqrîben bi temametî kete bin destê va hêzê hinê de. Ya dî hinekî bajar ne dî hene bajar ne kurdî ne divê min wa jî bêne ziman Ew Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û dewerdora wê jî hinekî bêhtir pirbûna Kurda tê de heye. Fe di wir de jî ew jî di bin kontrola Qesed de ye. Yê niha pirs di wir de ye ka çarenûsa wê bê çê. Yanî hinekî gef û alozî di wir de wê çêbibin yan çênabin ya du e hinekî. Dibe yanî ev pirseka giring bîtin ji bo Kurdan şêweyekî giştî yanî ev mentiqên Kurdî ku di nava Helebê de ne Eşrefiye û Şêx Meqsûd ku niha li wê derê hene ew jî dikevin ber êrişên çekdarên opozîsyonê yan jî disekinin ew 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 menteqe di destê Kurdan de dimînin. Yanî tewequat û pêşbîniyên we çi ne ji bo wan menteqên Kurdî li wê derê? Yanî ew jî metirsiya ku ava dike îro hebûneke Kurd wir de heye nekî mî 200, 300 hezar Kurd wir de heye heta belkî nîv milyon kesî. Fa ev jimare wilo mezin û şer û qerebalixî û ew bigihê wê deverê di baweriya em de wê krîzeke miroviya mezin çêbike lê tevlê ez ne gelekî geşbîn im ku ew ew metirsî çêbibe ji ber îro çavgirtineke hêzên navdewletî bi taybet hêza Amerîkî li ser li ser vê rûdawê heye fe ji ber wilo Qesed jî hinekî yanî Amerîkî destê xwe li ser serê wê re dibin ez ne bawer im di vê dema nêzîk de ew qerebalixî çêbibe û em wê tirsê bêne ziman belkî metirsî li ser wa deverê Kurdî çêbibin heger çêbibin jî wê di gava doyê de çêbibin wê ne di vê gava sereke û di vê şer û qerebalixiya hinê de wê çêbibe. Ev ji alîkî de, ji aliyê dî em werine pirsa cenabê te mesela in wê di kûr de bisekinê. Ev şer û rûdawê hinê di baweriya min de tişta ku tê xuyakirin piştî ku Heleb çû niha berê xwe dine Idlibê û dewerdora wê. Piştî Idlibê ez ne di wê baweriyê de me ku zêdeyê wilo temam bibe heta hedekî belkî Idlib jî nikaribin nêzîkî wê gelekî bibin. Ji ber ev tişta hinê belkî hevpeymanî ne herêmî û navdewletî jê re dibin, em bêjin wekû raporê anî ziman berê xwe karibin bidine Şamê an ji Idlibê derbas bikin ez wê gelekî zehmet bînim vî demê niha de ji ber çi? Ji ber ji ber gelekî kêm maye siyaseta îdara nû ya Amerîkî ku dest bi karê xwe bike wê rêgiriyê ez bawer im li ber vê li ber vê guhartinê were kirin. Yanî Pirsyara giring ku xelkê Sûriyeyê dike yan ji dervey Sûriyeyê jî dixwazin vê yekê bizanibin. Li gorî pêşbînî û şopandina hewa ji bo vê rewşê li Sûriyeyê hîn teweqû dikin ji bilî Idlibê îtir çekdar berê xwe bidin Şamê jî. Belê eynî min dixwest ez vê bêjim, ez wê wekû timamekiyê timametiyê ji vê pirsê re bêjim. Yanî belkî niha tişta ku em lê dimeyzênin wekû analîtîkeke siyasî tişta giring di vir de ye îro belkî tê xwestin bêhtir rewş li ser erdê li Sûriyeyê were organîzekirin û bibe di sona, sonek jê ji aliyê opozîsyon û rêgiriya wê de û sonek jê di aliyê rejîma Sûrî û hevkarê ku pê re bin hinekî bi rengekî li ser erdê organîze bêhtir bibe û belkî bikeve wî warî de ji bedêla em bêjin çar hikûmet li ser erdê hebin ez di wê gomanê de me û kar ser tê kirin du hikûmetê tenê bimênin û hinekî werê organîzekirin ev gor merhela do ye ku bi wext re karibin vê çareserîke siyasî ji rewsa Sûrî re bibînin hino hino deverê kontrolê tsonê kontrolê kêm bikin belkî bi wî çavî lê tê meyzandin û ev menax û atmosfera herêmî û navdewletî jî arîkar e bi vê tişta hinê re ku hinekî gav bi gav karibin wê çareseriyê Sûrî re bibînin bi rengekî û bi mîkanîzmine nû li ser erdê. Birêz Nizar Mûsa, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûriya ji Viennayê digel me bû. Gelekî spas ji bo şiroveyên we.